Kabîneya Serokkomariyê îro piştî nabereke du hefteyan dibin serokatiya Serokê Giştî AKP û Serokkomar Recep Tayyip Erdogan de dicive di civîna Encûmena Wezîran de gelek mijarên girîng dê werin nîqaşkirin. Tê payîn ku yek ji mijarên serekê yên civînê encamên dîplomatîk ên lûtkeya rêberên NATOyê Ankara'ya pêk hatibe. Tekiliyên dualiyên ku di lûtkeyê de hatine kirin û daxuyaniya ku hatiye dayîn dê were nîrxandin. Ji aliyekî din ve aloziyên di navbera Amerîka û Îranê de yên zêdebûyî û rewşa dawî ya li tengava Hurmuzê ji mijarên din ên ku dê di civîna kabîneyê de werin nîqaşkirin. Xala girîng a rojeva civînê wê qanûna çarçoveyê be ku tê payîn wekî beşek ji vê pêvajoyê were derxistin. Herçend hikûmetê hîn eşkere nekiriye ka rêziknameyên yasayî kengî dê bikevin rojeva parlamentoyê jî hemû nîşan ber bi vê hefteyê ve diçin. Li gorî çavkaniyên Dem Partiyê tê payîn ku pêşnûmeya qanûna çarçoveyî di 13 Tirmehê yanî îro pêşkêşî partiyên siyasî were kirin, çavkaniyan teqez kirin ku di vê pêşnûme berfireh û giştî be û diyar kirin ku piştre şandeya îmraliyê dê Abdullah Öcalan re li îmraliyê ser pêşnûmeyê nîqaş bike. Agahên derbarê kabîneyê de ku îro bicive em yekser biçin Ankara'ya hinek mijarên din jî hene di rojevê de ne operasyon hene di heman demê de lêpirsîna doza Muhsîn Yazıcıoğlu ku piştî 17 salan hatiye vekirin di wê dozê de jî pêşketinek heye. Em vana hanê giştî ji nûçegehana xwe ya li Ankara'ya Gönül Gün em bigirin. Gönül kuvvet be li Ankara'ya Li Ankara'ya civîna kabîneyê dibin serokatiya Serokkomar Recep Tayyip Erdogan de dicive rojeva kabîneyê mev Kurtî ji temaşevanên xwe jî ragihand. Em hûrgûliyan ji te bigirin herî zêde çi derdikev pêş wê di civîna kabîneyê de? Belê, îro wê civîna kabîneyê li Ankara'ya bê darxistin, ev civîna kabîneyê wê dibin Serokatiya Recep Tayyip Erdoganî de li beş tê bê sazkirin. Li gorî agahiyan wê çend ser mijaran wê tûbêj kirin, mijara sereke wek encamên lûtkerên NATOyê derdikeve pê. Mijarên derve aborî û pêvajoyê jî wê bên nîqaşkirin di vê kabîneyê de. Piştî du hefteyan wê bê li darxistin her wisa piştîya NATOyê cara yekem ev lûtke ev civînê wê bê li darxistin. Gönül di rojev de herî zêde pêvajo heye tê payîn ku îro pêşnûmeya çarçoveya qanûn ku ev demeke her nîqaşa wê heye ku di meha Tirmehê de wê were me parlamentoyê her behsa wê kirin. Tê payîn ku îro bi partiyên siyasî re were parvekirin, ev çavkaniyên Dem Partî ev agahî parvekirin. Gel li gel we agahî hene di vê mijarê de? Belê, herî davê dihat gotin û tê payîn ku piştî lûtkeya NATOyê û berî ku parlamentoya Tirkiyeyê ev yasçove bi navê çarçove were parlamentoya Tirkiyeyê ev tê nîqaş kirin. Îro jî hevte gün roja yekşemê duşemê û tê payîn ku piştî lûtkeya NATOyê berî ku parlamentoya Tirkiyeyê bike betlanê ev pêşnûma û yasaya çarçove were parlamentoyê. Li din ve parti arasında de daxuyaniyek hat seroka partiya Demê Tülay Hatîmoğulları biriye hepevînekî axivî got divê yasaya çarçove teng nebe tengbûn wê zirarê bide zirarê û xisarê bajoyê û divê ev çarçove yasa bi avayekî berfirma dekirin.